Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriye rexneyên tund li şanderê Neteweyên Yekgirtî yê taybet bo Sûriye Stêven de Mistura girt ku gotibû pêwîst e Serokê Sûriye Beşar Esed beşek be ji çareseriya krîza wî welatî re. Şanderê Neteweyên Yekgirtî yê taybet bo Sûriye Stêven de Mistura di destpêka hefteya borî de li gel Serokê Sûriye Beşar Esed civiya û ragihand ku ew dê berdewam be li ser encamdana danûstandinan li gel Esed ji ber ku Esed beşek ji çareseriya krîza wî welatî ye. De Mistura ragihand ku hîne desthilata hikûmeta Sûriye li ser beşekî mezin ji xaka Sûriye heye û got, Niha beşekî mezin ji Sûriye di destê rejîmê de ye û ez dê berdewam bim li ser pêkanîna hevdîtinan li gel Esed ji ber ku ew jî beşek ji çareseriyê ye. Ev gotinên De Mistura di demekê de hatin ku beriya niha welatên Rojava tekez kiribûn ku wê tu rolek ji Esed re di pêşeroja Sûriye de nebe ji ber ku Esed çavkaniya krîza Sûriye ye, herweha sedema hebûna DAIŞ'ê ye. Gotinên şanderê Neteweyên Yekgirtî nerazîbûna Koalîsyona Sûriye li pey xwe anî û daxwaz jê kirin ku helwêsta xwe zelal bike. Nûnerê Koalîsyona Niştîmanî li Amerîkayê Necîb Ghadban bi tundî bersiva wan daxuyaniyên De Mistura da û ragihand ku divê ew şikestinên di çareserkirina krîza Sûriye de zelal bike ne ku van daxuyaniyan bide. Her wiha berpirsên Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriya yên li Viyênna paytexta Nemsayê rexne li daxuyaniyên şanderên Neteweyên Yekgirtî Stêvan de Mistura girtin. Ji aliyekî din ve Wezareta Derve ya Fransayê îro roja Şemiyê bersiva gotinên de Mistura da û ragihand ku çareserkirina krîza Sûriya divê bê hebûna Esed bê kirin û tekez kir ku rejîma Esed bêhtirî 200,000 kes kuştiye û nabe bibe beşek ji çareseriya krîza wî welatî. Şanderê navdewletî bo Sûriye Stêven de Mistura di dawiya hevdîtina xwe de li gel Wezîrê Derve yê Nemsa Sebastian Kurz û piştî serdana xwe ji bo paytexta Sûriye Şamê û hevdîtina wî li gel serokê rejîma wî welatî ragihand ku Esed beşek ji çareseriya krîza Sûriye ye û dê berdewam bin bi danûstandinan li gel wî. Û biryara De Mistura raporta xwe derbarê krîza Sûriye û destpêşxeriya xwe di roja hevdehê vê mehê de pêşkeşî Encûmena Ewlehiya Navdewletî bike. De Mistura tekez li ser wê yekê kir ku krîza Sûriye tenê di riya siyasî re çareser dibe, ji ber ku tenê rêxistina DAIŞ ji rewşa niha ya şer sûdmend e.